Divê dema dawî de ku rêjeya paqijiyê kolan û taxan zêde bûye û nerazîbûna xelkên bajêr ser vê yekê şaradariya bajarê Dêrikê dest kampanyayeka paqijkirinê kir û di vê kampanyayê de nêzî 45 karkeran bejdar bûn. Tiştaş me tê xwestin paqijkirina bajêr e û yê me niha aliyatê heddîşmer hatine ji Kurdistanê em bajêr pê paqij dikin û yê me niha em pêş komînê me hene her komînekî me aliyetek jêr xestandiye rojkê erêyekî nû paqij dikin û di aliyetê me ji kampa Nehrôz rene û aliyetek me deyna kampa roj li hekemiyê ev ji ber paqijkirina wê ew her roj paqij dikin. Welatiyên bajar jî ji alî xwe ve ev kampanî bilind nirxandin û pêşgiriya wê kirin ji bo vê yekê kêfxweş bûn û dan diyarkirin ku paqijî û xwedî derketina li bajêr erkê her welatiyekî ye. Yani berê siyare me traktörê me mesela kêm bî atıl çêt bî bijînga ev siyare paqij hatine roj bi roj yani belediyê me paqij dibê. Her çend roja bê. Xudê cana her roj tên cana roj kî er roj kîne. Yani taze tên yani zibale me hîdî nemad mînê. Yani berê niha fetra ewilî de meddeyna şarعê pişîka dihat ew kîsê me qet ebede niha yani roj bi rojê zibale me tê avêtin. Li alîkî din jî welatiyên hin taxên bajêr dibêjin ku şaredarî ji bo paqijkirina taxên wan paşguh kiriye û daxwaz dikin ku berpirsên şaredariyê xwestekê wan cîbcî bikin. Ne hemû çi dirakin ha halî xwe de hemû çî dirake ew dike û gelkî paqij dike bes kêm tê yani İsmaîl cangî ticaret tenê tê yani zibale me meyzîne dik hedisê ser hevdû de heta tê yani em dimên heyjê dimên nûnek hevê şarعê pê nelewtê heta tê bes ku